Wezareta Rewşenbîriyê bi vê goristana şahane ya Tedmurî beşdar dibe. Em bi vî awayî beşdar dibin, yekem ji bo bilindkirina nav û pêgeha Sûriyê. Duyem vegera li gotara derve, gotara civaka navneteweyî, da ku em bibêjin. Da ku em bibêjin ku Sûriya hunerê, Sûriya kevnar, Sûriya resen hîn jî heye. Her wiha me ev peyker hilbijart ji bo tekezkirina li ser girîngiya şûnwarên Sûriyê yên ku rastî gelek karên wêrankirinê û diziyê hatine. Bi rastî di van deh mehên borî de di vî warî de gelek hewl hatine dayîn. Em niha li Vênêsiyayê ne, li pênanî Vênsêya hunera şêwekarî ne. Em niha li cenahê Sûrî ne ku ew aramgeha Tatnûrî ya Burcî ye ya ku min bi xwe çêkiriye. Û tabloyên ku ji goristanên Burcî yên Tetmûrî hatine wergirtin min danîn nav wê. Ev proje bi rastî projeyek e ku ji demeke pir dirêj ve ev zêdeyê deh salan lê difikirin. Welatê me di rojên şev de hate hilweşandin, mirov di rojên şev de hate hilweşandin. Ev jî ji nû ve avakirina paşeroja me ye bi xeyalkirina raberdûyê di vê burca Tedmûrî de.